Êvara we bi xêr temaşevanê me yê ezîz. Mezinê me Kurda Selheddînê Eyûbî, Feqiyê Teyran, Melayê Cizîrê, Ahmedê Xanê, Evdalê Zeynê, Celadet Elî Mîr Bedirxan, Erebê Şemo, Bediuzzaman Mele Seîdê Kurdî, Cîgerxûn, Resoyê Muhacir, Mehmed Uzun. Xêncî vana gelek alimê me, şaîrê me, rewşenbîrê me, dengbêjê me, nivîskarê me henin. Xwedê hez bike emrekî dirêj û saetekî xweş bide min, ez ê van mezinê me bînim ber çavê we. Lewra her yek ji vana me re çavkanîkî gelek baş e. Ava ji van kaniya kişaye, ava belekê berfa ye, ava cemîd ye, ava paxiş e, ava zelal e. Li ser deşt û zozanê me, li ser mêrg û çîmenê me bela bûne. Deşt û zozanê me, mêrg û çîmenê me reng bi reng hêşîn kirine. Xezînekî gelek gelek baş ji me re hiştine. Ev xezîna hanê ji min re gelek giranbiha ye. Ez dixwazim ev xezîna hanê bi xelkê me û dinyayê bidim naskirin. Niha ez ê ji we re qala du hew mezinê me Kurda bikim. Yekî wî Selheddînê Eyûbî ye, ê dinê jî Bediuzzaman Mele Seîdê Kurdî ye. Pêxemberê me di hedîsekî xwe de wiha kerem kiriye. Pêxemberê ji zuriyeta Îsraîl hatine, alimê ji ometa min ê pey van pêxembera ê di riya van pêxembera de herin. Hezretî Yaqûb aleyhîsselam navê wî yê din Îsraîl e. Her kes dizane Hezretî Ûsif kurê Hezretî Yaqûb aleyhîsselam e. Gelek îşkence Hezretî Ûsif aleyhîsselam kirin, Bediuzzaman jî îşkence dît. Hezretî Ûsif avîtibûne zîndanê, Bediuzzaman jî xistine zîndanê. Hezretî Ûsif aleyhîsselam zîndana ku tê de bû zivirandibû medrese, Bediuzzaman jî dibirin kîjan zîndanê wî zîndanê dixiste medrese. Ez dikarim viya bêjim, Bediuzzaman Mele Seîdê Kurdî di riya Hezretî Ûsif aleyhîsselam de çûye. Hezretî Suleyman aleyhîsselam ji zuriyeta Îsraîlê yanî zuriyeta Hezretî Yaqûb aleyhîsselam e, pêxemberekî hukimdar, mêrxas, ehlê edaletê, ehlê merhemetê bû. Selheddînê Eyûbî jî Hukimdariya wî, mêrxasbûna wî, edaleta wî û merhemeta wî ra şik û şüphe tune. Selheddînê Eyûbî alimekî mezin bû jî. Aha dixuyê Selheddînê Eyûbî di riya Hezretî Suleyman aleyhîsselam da çûye. Pêxemberên Xwedê li ser dînê xwe îdara kozî kulfetê xwe nekirine, bi keda destê xwe ve zarok û zêrçê xwe xwedî kirine. Gava çûne ber rehma Xwedê, malê dinyayê tiştekî li pey xwe nehiştine. Îbnî Kesîr El Bîdaye wen Nîhaye cîlda çara û rûpela 13 da di derheqa mal û milkê Selheddînê Eyûbî da aha hatiye nivîsandin. Meaşê Selheddînê Eyûbî zêrekî dînar û 36 hew zîv bû. Giraniya zêrekî dînar nêzîkî çar gram nîv e. Bihayê 36 hew zîv jî Qasî sê zêrê dînar e. Selheddînê Eyûbî hê meaşê xwe ji xezîna dewletê nestandibû çûbû ber rehma Xwedê. Me bi gorî grama zêr meaşê Selheddînê Eyûbî hesab kir. Ez mamoste me û memûrekî dewletê me. Meaşê Selheddînê Eyûbî qasî meaşê min nîne. Xêncî viya tasekê axa Kudsê li ba xwe veşartibû. Axa Kudsê ji Yahûdiya re, ji Xiristiyana re û ji Misilmana re jî pîroz e. Ji vî bêtir tiştekî Selheddînê Eyûbî tune bû. Hûn dizanin dewleta Eyûbî bi destê Selheddînê Eyûbî ve hatiye avakirin. û serokê dewletê bû. Sînorê dewleta Eyûbî Googlê de mêze bikin ku çi qas berfireh ye. Dema Bedûzaman Mele Seîdê Kurdî diçe ber rehma Xwedê, çend hewşûşên çayê pêşgîra wî û cilê wî mabû. Bêrîka wî de jî deh panot pere hebû. Ji vî zêdetir malê Bedûzaman tune bû. Em bi van mezinê me ve eniya me fire ye û em serbilind in. Em hatin dawiya bernameyê. Ji bîr nekin hefta pêşiya me roja şemiyê dehê êvarê de îjar dora Feqiyê Teyran û Melayê Cizîrê ye. Xwedê rehetiyê bide we bi xatirê we.